Li sinûrê qeza Amêdiyê berazan ziyanek mezin gihandiye zevî û bîstanên çandinê û çendîn berhemên cotyaran ji nav birîne. Gelwan Muawî yek ji cotyarên gundê Pîrozan e û qesta nava zeviya xwe diket. Lê berazan ziyanek mezin gihandiye û pitiriya berhemên wî yê çandinê ji nav birîne. Xwedê bab hindî beraz e hemû hesab dijminekî aşkera ye. Dijminekî aşkera yanî gudê reze bîstana ka çi tişte dê bi xwedanî hête berî yanî dê bîte hînê xwarinê ew dê hête nav dê welê ket yanî tiştê nexwe cî dê welê ket ku tu nexwî ku nehête xwarin ew tiştê ew nexwe dê welê ket tu nexwî yanî zerareka mezin gihîndê û yanî welê kirî jîngehê jî ser me şidandiye ku memnû e bihête kuştin bes rastî wel me kiriye Yani jîngeh û çi tişt em bi xwe nekin nexem çunku rastî zerarê digihîn te. Xwedî kuncî ye, birinc e, gindûr e, kulind e. Ew tiştê nexwe jî mam hema pîş ket ku tu xêrê lê nebînî. Her çend bi şev li nava zevî û bîstanên xwe zêrevanî li berazan dihête kirin. Ji bo ku ziyanê negihînî tê. Lê neşayîne rêgiriyê li bikin û dîsan rewşa êmnahiyê jî baş nîne bi şev Ta ku bişên ber bi rawestin. Wekî me gotî dîsa vî demê salê baraz bo me çi xweşiyan nahêlîtin. Yek bi xwe kulind e, tirî ye, hijî ye, dîsa birinc e. Kunciyê mesela naxwe dest dê nafê tu çît kunciyê pîj diketin. Dîsa bacanê dê nafê tu çît kulind da gundûrî tiştê wisa digerîtin cerîfke eva xera dixotin. Yani tiştê baraz bigehî tê Ew xêra wî têne bû xwedanî çi xêr tê namînîtin. Ji dîsa bû me nû kebûya mişkîle ji ber vî wez'ê PKK û taywarya Tirka dîsa kes neşê bi şevê li mala xwe bi derkevît bi xwe heta biçîte ber bîstanê xwe jî. Salê di berê çûyne ba bi xwe çûne ber berazê kêm bû. Heger hat bo jî çend şev û carekê bûn. Lê nû ke berazê bi keyfê xwe kevtiye hema her şevê li nav çemî zanît kes naçîte ber û yê piştrast e têt û çît û bi keyfê xwe li nav zeviyê di me digerîtin û Em neşîn êk şevê li mala xwe derkevin ji ber tayarê Tirk a. Di vî werzî û digel pêgihiştina berhemên cotyaran li sinûrê qeza Amêdiyê, ji egerê hebûna jimareke mezin ya berazan pitiriya berhemên wan di nav çemên wan de ji nav dibetin û wekû pêdivî mifayî jê nabînin. Heyv Wersitol, li sinûrê qeza Amêdiyê.